Bi Xwedê ev rewşek yanî şaş e. Ev biryar şaş e, di raya me de şaş e yanî. Ji ber ewelen gelekî fatora exirandin. Yanî ev fatora ku bihata stendin wê xelkê ji xwe re meselen wê pê tişkî di bikirana yanî. Ê ku pembo pê daniyana, ê ku karkî di ji xwe re bikirana yanî biryarek ev biryar şaş e gelekî. Serê 25% îro têxi şamkaş de. Sibêh ew pere wê wê defeata bidin te. Ew defe her defeakê wê pera ser bistînin ji te re. Yanî dawiya dawî tiştik di fatora mirov namîne yanî. Û bi dû de ev pere exirandin gelekî ev biryar di raya min şaş e yanî. Ê bi Xwedê em dibêjin ji ji hikûmetê em dibêjin gerek alîkariyê bikin bi xelkê re û perê wan bidin wana. Ji ber her yekî xwediyê van pera, xwediyê vê fatorê deyn lê ne, deynê terektora lê ne, ê derasa lê ne, ê dikana lê ne. Yanî ev pere ji xelkê re lazim e. Yanî niha ke ev pere ku her her cotkarkî van pera bîne, yanî pêr namîne deh roja wê bide heme perê xelkê ne yanî. Pere nema wî na têxi bêrîka xwe de. Bi dû di niha ka dixin şamkaş di serê sedî jê 25 a. Yanî ew pere kengî wê bigihê te. Bi dû di her go bigihê te jî wê pera jê qut bikin. Yanî ev biryar şaş e di raya min de. Em dixwazin ji vê biryarê vegerin, alîkariya milet bikin, perê wana zû bidin wana. Em wilo dixwazin yanî ji vê. Em em dixwazin perekê me gişa bidin me. Em dibêjin em ser vê ziraetê me çî me yek ne ev ziraet bûne ev tişkî tişkî me tune em giş birçîn û divê heqê me gişî me ne vê serê 70% bidin ê di wê çi kengî bidin me wek dibêje Xelk feqîr in, xelk birçîn û xelk tazîn wê xelk çi bikin? Heftê 75an heta 25an bidin. Ê ma ma ev hal ma me çi bikin ji wan 25an? Têra tişt têra heqê derasê nake, têra heqê kamyona nake, têra heqê deynê li me nake ma. Ev mewdûê Şamkaş wek mesref em tiştekî ser nizanin bi rastî jî. Yanî ev Şamkaş tabiê dewletê yê, tabiê eşxasa yê, tabiê çi em bi debit tiştekî ser nizanin. Ji ber wê yekê yanî wek dibê baweriya me re pê zeîf e. Ana benka merkezî a dewletê ba, meka tîcarî ba, meka teslîf ba, ev binûkê yekê em zanin mu'teref in li cem dewletê yanî em ê mirtah ban a. Daxwaziyê me perê alemê gerek wek wan genim dayê wan a, ew jî perê me bidin me, qîmetê wî genimî bidin me. Ne hewlîn ne mesarifa û ne şamkaş û ne xeyrî şamkaş. Felah îro ro bi hacetê pera ye. Mûsimê du sal e îtîbar dibe evê me yê îsal. Ne mûsimê salekê. Par nehat û ne me hebek jî neçinî. Bi carekê re me neçinî. Exlebê alemê deyndar e. Exlebê alemê bi deyn aniye. Bizir bi deyn aniye, semad bi deyn aniye, çandinî bi deyn e, çinîna zad bi deyn e, a derasa me derasa. Evana giştik bi deyn in. Yanî rebelê alemê wê şiku bînin û cem me jî mentiqê yanî wahid itmanê mew'idê deyna bû. Deyna bê jî marûf bû yanî wahid itmanê yekê ma 80 xelkê gişa dibû. Yanî îsal îsal çar sal mûsim nehatibû. Xelk gelkî mizareyê me gelkî teebîn. Îsal salik bi xêr bû ser xelkê de. Îsal derket gi nehata çêtir bû. Ewelen yanî xelk mesarîf kirine, xwe pê xwedî dikin, xwe yanî miltezematê wa hene. Tiştê heta ana bûyî giş dijî dijî mêlkê cotkar e. Ewel ev perê hewilandin şamkaş. Yanî ka xelkê çilo îstîlam bikin xîlala sê mehayê sê mehayî. Ev xelkî pê divê pê jiyan bibin. Ka heqê derasê, ka heqê terektorê, ka heqê pê zarokê xwe xwedî bike. Yanî tişkî gelkî te'deyê li cotkar. Em dixwazin ji vê ji vê hikûmetê ê ser disekinin û vê qerarê rajnêdê perê xelkê bidin wa yanî zêdî wilo ka em ê çi bêjin yanî. Ê ka yanî vê hilûlin bên danîn hilûlin serî yanî bên danîn ji xelkê re yanî. Wilo nabe yanî. Xelkê xel feqîr bûne xel birçî bûne yanî. Ev hêviya me ji we ye.